Balyozê Rûsî li Til Ebîbê ragihand, nabe çi hêzên bejayî li ser sînorê Îsraîlê hebin, ne hêzên Îranî û ne çi hêzên din jî. Balyozê Rûsî li Til Ebîbê Anatolî Viktorov tekez kir û got ku kontrolkirina sînorê Sûriyê bi Îsraîlê re wê di bin kontrola hêzên rejîma Esed de bin û çi hêzên biyanî nabe li navçeya sînorî hebe, bi taybetî çekdarên Îranî û milîsên bi ser ve. Her wiha di vê derbarê de balyozê Rûsî ji kenalekê Îsraîlî re eşkere kir ku rêkeftinek heye tê hêzên leşkerî li ser sînorê Îsraîlê neyêne danîn ji bilî artêşa rejîma Esed û got divê sînorê dewleta Îsraîlê parastî be û ev tişt ne bes gotin ji aliyê siyaseta derveya Rûsî ve ye. Her wiha Îsraîl ji aliyê xwe ve metirsiya xwe ji bo peydabûna hêzên biyanî li ser sînorê wê bi Sûriyê re eşkere kir. Her wiha balyozê Rûsî Viktorov diyar kir, daxwaza Îsraîlê ji Rûsiyê ku hemî hêzên Îranî ji Sûriyê bi giştî vekişîne. Her di dawiya gotina xwe de Viktorov dibêje, dibê rêkeftina sala 1974ê were bicêkirin ku tê de hatiye diyarkirin ku divê navçeyên sînorî yên Îsraîlê û xelkên Îsraîlê were parastin.